Li çar aliyên welêt û alema Îslamê şeva Mewlûdê hate pîrozkirinê. Mislimanan li mizgeftan sef girtin, Qurana pîroz xwendin, dua kirin. Li welêt dîmenên şeva pîroz û bimbarek ev car tên ser ekranê. Li Midyata Mêrdînê welatî li mizgefta Hacî Qasim Altun civiyan. Mezin û piçûkan di şeva xêrê de dua kirin. Em ji bo mewlûdê hatin, ji bona xêra wênekê sebaba wênekê dua bikin, Quranê bixwînin ji bo roja xêrê ye. Em îşev hatine camiyê, me dua kir, me ji xwe re mêj kir, mevlîd xwendilî bû, me ji xwe re wehsand. Mewlûda Pêxember a selat we selam şeveke gelkî qîmetlî ye. Ji ber wilo milev gihane hev ji bonî heyata Pêxember a selat we selam mewlûda wî ye. Înşallah yanî Xwedê Teala ji me teva qebûl ke vê roja mubarek û duayê me teva were qebûlkirin înşallah. Bi duayan bernameya mewlûdê bi dawî bû.